Artêşa Tirkiye gropên çekdariyên bi ser ve derbasî min bicê dibin û Erdogan dibêje em rêkeftina min bicê cîbecê dikin. Roja duşemê 14 hêvê mehê artêşa Tirkiye gropên çekdariyên bi ser ve derbasî hin gundan li devera min bicê bûn û dîmenên derbasbûna wan li hejmarek malper û ajansê cîhanî yên ser bi Tirkiye ve belav kirin. Derbarî wê yekê di Kongrekê Rojnama Vanî de li Balfirxaneya Atatürk ya Îstanbulê û beriya ku berê xwe bide Baku paytexta Azerbaycanê Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand. Tirkiye di qonaxa cîbecîkirina biryara xwe de derbarê devera Minbîja Sûriyê de ye. Derbarî operasyona Tirkiye li ser Rojhilatê Feratê li Kurdistana Sûriye Ajansa Anadoluya Tirkiye li ser zarê Erdogan veguhest, got operasyona Tirkiye li ser Rojhilatê Feratê li dijî PYD ye û lûtkeya bêde ew ê zanyariyên girêdayî operasyonê bide hevpeymanên xwe û şirove bike. Derbarî ragihandina PYD ji rêkeftinekî bi rejima Sûriyê re jî Erdogan got ku gelek gotegot têne gotin lê dimînin gotegot ya giring ew e tu pirsgirêk li Kobanê durist nabin. Ji ber gotanaha tu pirsgirêk bi siyaseta Rûsya derbarî Kobanê tune ye û li min bicê jî ew biryar û rêkeftina xwe bicî dikin. Hevdemê derbasbûna Tirkiye ji min bicê re rejima Sûriyê dubare derbasî Tebqa û bajarokê Ên Îsa bûye. Berê xwe da deverên Kurdistana Sûriyê li ser dirêjahiya sînor bi Tirkiye re. Êdî her yek ji Tirkiye û gropên bi ser ve ji aliyekî ve rejima Sûriyê bi piştevaniya Rûsya rikaberiyekî di kontrolkirina deverên dibin kontrola Qesedê de bûn dikin. Lêtanaha tu rûberûbûn di navbera artêşa Tirkiye û rejima Sûriyê û Rûsya de çênebûye. Lê gef û fişar û biryarên sadana Tirkiye ji aliyê aborî ve ji aliyê Emerîka ve wekû ragihandina berpirsên wê tê çaverêkirin.